Biryara îhtîcacatê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriya berî gihaştina şehîd bû. Got îro saet 6 em derkevin îhtîcacekê li ser van kiryarê got PYD di heqê Encûmena Niştimanî û Kurdî û alîgerê wê na dike. Bes do piştî hatina şehîd û teşyî'a wî bi rastî kiryarên gelkî cê şermezariyê di heqê muşeyî'îna dihat kirin û di heqê şehîd û şehadetê dihat kirin. Ev kiryarê ku do kirin bêtir israr dike ku Encûmena Niştimanî Kurdî dîsa derkeve îhtîcacata ضدê van kiryara û van emalana û bêje çiqasî hûn hepsa bilind mezin bikin ev hepsana dawî li xwediyê xwe vedigerin tu fêdê nade. Tenê mew'idê van îhtiyacata wek xwe dimîne wê bi xurtir derkevin. Eger me hinekî cî da alî ji bo em îstîdamê nekin bi wan alîgerê wan re ê ku îro wana jî xwestine şuhedayê xwe di eynî wextê de oxir xêr bikin. Ji ber vê na tenê me hinekî cî paş xistî ji bo îstîdam çênebe. Lê bi nefsa ezîmetê û bi nefsa armancê ku wê pê îhtîcac derkeve em ê dîsa derkevin van kiryara şermezar bikin û bêjin ev karana yekîtiya Kurd a û misleha Kurd a tê dutine.